Hikûmeta Lubnanê penaberên Sûrî li bajarokê Ersal agadar kirine ji bo valakirina çar kampên vehewandina penaberan bi armanca wêrankirina wan kampan. Li gorî agahiyên ku hatine belavkirin, polîsên Ersal penaberên Sûrî agadar kirine ji bo valakirina her çar kampan û ta niha ne diyar e gelo ew penaber wê berê xwe bidin çi cihî. Bi taybet ku Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan û Şaredariya Ersal tu cih ji bo wan penaberan ta niha destnîşan nekirine. Hevdemî vê biryarê hindek zanyarî hatine belavkirin ku eger heye ev biryar were paşxistin heta sê heyvên din piştî ku biryar hatibû standin ku di dema niha de were cibecîkirin. Li gorî zanyariyan ku Wezîrê Navxweyî yê Libnanê Nîhad El Meşnûq Piştî danûstandinan bi serokê hikûmeta welatê xwe re û serokê şaredariya bajarokê Ersal û hindek berpirsên din, biryar da ku ev biryar were paşxistin heta sê heyvên din ta çareseriyekê ji 2000 penaberî re bibînin. Bajarê Ersal çar kampên penaberan li xwe digire, yek ji wan kampa El Şuheda ku bêhtir ji 118 malbatî tê de bi cih dibin û kampa gundê Heyat ku 120 malbatî li xwe digire. Her wiha kampa El Xeca ku 24 malbat tê de bi cih dibin û kampa El Zeîm ku 65 malbatî pêk tê. Li gorî amarên hikûmeta Lubnanê bêhtir ji milyon penaberên Sûrî li Lubnanê dimînin ku li ser tevahiya bajarên wê belav dibin. Beriya niha jî gelek caran artêşa Lubnanê kampên penaberan vala kirine ji ber sedemên ewlehî li gorî ku hikûmeta Lubnanê ragihandibû. Lê Serokê Şaredariya Ersal Basil El Hicerî tekez dike ku tu metirsiya ewlehî ji aliyê her çar kampên biryara vala bikin nîne.